savaştık. 2016'ya kadar Suriye'den çıkmadı. Usama Elbuşi dema şerê Suriye dest pê dike ew gavekê di nav şerê da tê dikoşe. Lê di sala 2016 da ji Suriye vediqete û tê Tirkiye. Elbuşi ana li Enqerê di kompanyayekê da karê parkê dike û piştî kar jî li ser medya civakî şixulê aktivîstiyê dimeşîne. Elbuşi radgîne ku berî şerê Sûriyê ew xwendevan bû û gelek xiyalê wî hebûn. Ewî dixwast ku bibe bijîşk an jî dermansaz. Lê ew diyar dike ku şerê Sûriyê hemû van xiyalên wî tune kiriye. Türkiye'de parkecilik yapıyorum ve aynı zamanda sosyal... Ez li kampanyeke karê parkê dikim. Dema karê min diqede li ser medya civakî ji bo piştgiriyê bidim penaberên Sûrî çalakiyê dikim. Piraniya Sûriyan li vê derê rastî kêşeyan tên. Ez jî ji bo pirsgirêkên wan çareser bikim, carinan li gel rayedaran hevdîtinan çê dikim. Hinek Sûrî qanûnên Tirkiye nizanin. Ez jî li ser medyaya civakî di vî warî de piştgiriyê didim wan. Li gorî pisporan piştî şera cîhanê ya duyemîn heta vê demê di hejmarê penaberan da gelek zêdebûnek çêbûye. Akademisyen Murat Erdoğan jî radgîne ku dema hejmarê penaberan zêde bû peymana Cenevreyê hate durustkirin. Ew amacê dike ku di vê peymanê da jî mafê penaberan bi her awayî hatiye diyarkirin. Lê ya girîng ew e ku her welat vê yekê bîne cî. Hele son 20-30 senede inanılmaz bir artış var ve artık Di nav 20 an jî 30 salên dawî de hejmara penaberan gelekî zêde bûye. Li tevahiya cîhanê zêdetirî 100 milyon penaber hene. Gelek penaber ji welatan daxwaza parastinê dikin. Lê em xabin penaberên ku parastinê dixwazin nikarin biçin wan welatan. Di nav 100 penaberî de tenê 15 penaber dikarin biçin welatekî pêşketî. Yên din jî diçin welatên cîran. Aktivîst Usama Elbuşi her şev di destê wî da kompîtür û li ser medya civakî piştgirî dide penaberên Sûrî. Elbuşi radgîne ku gelek penaber rastî êrişên nîjatperestiyê tên. Li ber vî jî pirsgirêkê wan gelekin. Derûniya xirabe, kêşeya aboriyê, hesreta welat û her wekî din pirsgirêkan rêz dike. Elbuşi heya jê tê rê nîşanî penaberan dide. Herkese sesleniyorum, tüm dünyaya sesleniyorum. Lütfen. Ez li vê derê bang li hemû kesan û tevahiya cîhanê dikim. Ji kerema xwe penaberan wekû alaveke siyasî bi kar neynin. Ji xwe ew ji ber penaberiye di nav zextên herî giran de ne. Ew hemû xerabiyê dijîn, derûniya wan ne gelekî baş e. Ji kerema xwe re hûn jî barê wan girantir nekin. Li gorî daneyên Wezareta Navxeyî li Tirkiye di meha Gulanê 2023 da 29,600 penaber çûne Sûriye. Ana li tevahiya Tirkiye 3 milyon û 381,429 penaberên Sûrî hene. Di nav vanan da jî nêzîkî 250,000 penaberan hemwelatiya Tirkiye girtine. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.